Selamu aleykum ve rahmetullah. Vîdeoya me duê ser wa emelê em bikin ji bo em bibine serkeftî di heyva Remezanê de. Serkeftinek şeke serkeftina heyva Remezanê em ji heyva Remezanê derkevin em ji wa kesa bin el el mexfûrî lehum. Ew kesê gunhê wa hatiye efûkirin. Pêxember bi cê selam men same şehr men same Remezane îmanen ve ihtisaben ufire lehu ma teqeddeme min zemmê. Carka dî dibêjê men qame Ramadane îmanen û ihtisaben ufire lehu ma teqeddeme min zenbih. Carka dî jî ya sê dibêjê men qame leyletel qedrî îmanen û ihtisaben ufire lehu ma teqeddeme min zenbih. Ew kesê heyva Ramazanê rojî bigirê, ew kesê rabê qiyam qiyama leyl qed ya Ramazanê yanî terawîh qiyam leyl û yê ji xwe re leyletel qedrê bigerê û bikarê leyletel qedrê jî xweşik rabê Ev ev her sê new'e hene yoxtê va tişta bikin inşallah yumexfur lehum. Gelekî bêjin tabii nama hemî rojî digirin, hemî terawîha digirin, emî çawa bi? Bes divê mehaş hebê, heta Pêxember çi dibêje aleyhi selam îmanen û ihtîsaben. Ew kesê va emelê henê bikî çima dikî? Çiko îmana wî hatiye eno ev emrê Xwedê Teala ye. Em vê tişta hinê dikin ne ji ku adeteke me ya kurmancî yan adeteke me ya misilman e ne adet e îbadet e emrê Xwedayê Kerîm Xwedê Tealayê Ezîm emrê me kiriye em rojî bigirin em qiyam lêl bigirin em leyletul qedr xwe re bigerin em leyletul qedrê bigirin û em îmanen îhtîsaben em xêra wê ne ji bo rometiya dinya ye ne ji bo nav e ne ji bo wela adeteke me ya Misilman ne. Em çku em xêra wê dixwazin, xêra wê ya dinyayê, xêra wê ya axiretê ji Xwedê Teala, îhtîsaben em icra wê ji Xwedê Teala dixwazin. Wextê ev tişte hinê cem me biheqiqin dilê me de, di îmana me de, inşallah em ê ji wa kesa bin el mexfûrî lehum. Em ji wa kesa bin men ew kesê gunhê wayê borî efû bibin. Selamu aleykum.